پشتی بارینا بارانک بهز لروجاوای کردستان و بتایبەت لعفرینê قوناxa duyem ya çînîna darên zeytûnê li Efrînê dest pê kir û guvaşgeh bi fermî dest bi karên xwe kirin. Beriya barîna baranê welatiyên Efrînê bi karên berhevkirina zeytûnan dikin û çînîna zeytûnên şîn bi mebesta xwarinê yan bazirganiyê. Ew jî wek qonaxa yekem e û piştî barîna baranê welatiyên Efrînê dest bi qonaxa duyem dikin, ew jî çînîna darên zeytûnan e û berê xwe didin guveşgehan û li wir berhemên zeyta zeytûnan derdixînin. Endezyarekî çandiniyê ji Arkêra ragihand ku demsala zeytûnan dest pê kiriye. Lê berhemên îsal wê gelekî kêm be berewerdî bi berhemên sala borî re. Îsal tê piştbînîkirin ku berhemên zeytûnan gelek kêm be û bi demeke kurd demsala zeytûnan wê bi dawî were. Herwiha ragihand ku jimara guvêşgehan 400 guvêşgeh e û kargehên bêrînê an ku kargehên paşmeyên zeytûnan 25 kargeh in û kargehên sabûnê 20 kargeh in. Wî endezyarê ragihand ku siruşta Efrînê siruşteke çiyayî ye û ew yek dihêle darên zeytûnan bi şêwekî guncaw li Efrînê bibin. Lê tevî wê yekê beşeke mezin ji zeviyan guncawan bû çînîna genim û ceh û berhemên din. Berhemên sala 2017 ya genim û ceh 17 ton bûn û jimara darên zeytûnan nêzîkî 20 milyon darên zeytûnan e. Herwiha 2 milyon darên hinara piraniya wan li navçeya şera li Çiyayê Lêlûnê hene. Lîkolîner Jiyan Zekeriya Hosarî ji Arkêra ragihand jimara guvêşgehan li Efrînê 400 in û ji ber ku rejîm mûlet nedidan welatiyên Kurd jimara guvêşgehan di dema rejîmê de gelekî kêm bûn. û ji ber rewşa şer û pevçûnan û karînana çekên kîmawî li parêzgeha Idlibê ew yek bandoreke mezin li ser berhemên Efrînê kiriye ji ber ku Efrîn li ser sînûrê Idlibê ye û jimara darên zeytûnan yên fermî 15 milyon dar in. Lê niha gelek darên zeytûna zêde bûne. Welatiyekê bi navê Ehmed Xelîl ku bixa xelkê Efrînê ye ji Rojava Renews re ragihand demsala zeytûnan li Efrînê dest pê kiriye. Lê îsal demsal gelekî kêm û lawaz e berewerdî bi berhemên sala borî re. Îsal gelek berhemên zeytê û zeytûnê wê kêm be û sedemên kêmbûna berhemên zeytûna nebarîna baranê ye û derengketina baranê hêj ku darên zeytûnan paş ve biçin û bilindbûna nirxê semada ku her tûrek ji semadê baş bi 50,000 ye. Herwiha bilindbûna nirxê avê û mazûtê hêj ku welatiyên Efrînê darên xwe bê xizmet bihêlin. Herêma Efrînê herêmeke navdar e bi berhemên çandiniyê û gelek curên berhemên çandiniyê li Efrînê hene. Lê dûrpêçkirina Efrînê gelek bandor li ser welatiyên Efrînê drûst kiriye.